Serok eşandı ya rejima Esed bu danusandının Esetana Beşarı Caferi carekedin. Helveste xoğlu ser projeye federaliye ya partiya yekitiya demokratik peyede nişandı ki. O ve cari dibeje ku autu projeyin usa le Suriye ereni nakin. O dve hemige le Suriye dengdane le ser projeyin usa bide. El Caferi de heyyama kongreye ke rojnamavani de de çarçuveya hevdetinin Esetana de li Kazakistan'ı ragahandı. Kuçi sistem pewendiye nwe bi peşe roja Suriye rehebin. Dve gele Suriye bi xwe ve sistemi helbijire. U got ku kesin duxwazin van projeyan pekbinin. Bila ba awayeki demokratik li parlamentoye u hükumete peşini yarbikin. U agar tevahiya gele Suriye ereniya xwe li ser projeya demokratiye helbijirin. Dve demin de de pivanin din hebin li gori gotina El Caferi. De dawiya kongreya xwe de serokê şandeya rejimê bo Esetana ragihande ku daxuyaniyên wî ne ji hemî kurdaran e. Çimekî li gorî nêrîna rejîma bes gelek kurd hene li dijî projeya federaliyê ne û ew kurdên niştimanî sûrî ne. Tê zanîn ku di demaberê de jî Beşar El Caferî ji aliyên siyasiyên kurd re yên ku daxwaza federaliyê dikin gotibû ku dest ji xewnên xwe berdin.